Sa sala 1940. Ez di ez di derya Manşê de masîgir im, zanî? Baş. Tu zanî peyva masîgir ji ku tê? Masîgir ji ku tê? Min rojeke ez çûm li gundê me, ez çûm çem, min masiyekî gir girt, zanî? Tu bawer bike hey qasî gakî ha. Min da ser pişta xwe, min bi zorî derxist ber malê, min avêt wê derê. Hemî gundiya li ser gir bûn û got, li ser kom bûn, gotin heyra ev çi masiyekî gir e, ev çi masiyekî gir e û navê wê li wê derê bû masîgir. Êdî ji min re gotin masîgir. Hemî masîgir jî dibû masîgir. Erê, ew navê masîgir ji wê derê tê. Helal. Yanê min dîtiye ew nav. Te dîte? Erê. Îcar sal wekî min got 1940 el deryaya Manşê de masîgir im. Zanî? Manş. Erê. Manş di navbera ew kê de ye? Di navbera Fransa û Îngilistanê de ye. Fransizî jî re dibêjin Le Manche. Le Manche. Erê. Li wê derê ez masiya dibim îcar hûn bawer bikin roj heye ez 10,000 kîlo masî dikirim. 10,000 kîlo masî? Erê. Ka tu bi çi dikî? Desta ez destê xwe dema dikim bin avê wek torê heye. Wisa fireh dibe û ez masiya digirim. Îcar min rojê 5 kîlo 5000 kîlo dida Fransayê û 5000 kîlo jî dida Îngilistanê. Peretî. Erê erê hala wê derê destê min de bû. Birayê min xatirê we vê gavê ez diçim ez ê teqez piştre we ez çatem xwe da da da. Hela bise tu ku de tu niha va têk çû. Ez herme manşê te got rojê 10,000 kîlo masî tê girt ez ê xwe masiya bikim. Na na bêle bila here bila bêle. Ya hele were rûnî were. Na na bila here bila here. Were bis. Wala hêdî di rûyê te de yek kes nayê vê derê. Riyê min de nayê ya riyê kerîtiya te de nayê he? Nabêjî ez kerem hevalek însanekî ber bi min nayê. Ya we şaş fehm kir birayê min ez ji bo ku ji vê mirovê aciz bûme naçim. Ez heyranê vî mirovê me. Min got masiya û qesa tê girtin ez jî herim manşê ji xwe re masiya bikim ê. Hele were rûnî hele te dibê qey ma lo manşî vayê li vê derê kuro dûr e dûr e. Ê xalê Şêro te 1000 kîlo masî da mal. Erê erê Xwedê heq şad eferim ji te re heke ji wî nebê tê herî piçek bi aqil bibî ha ew nahêlê te bi aqil bibî. Pir pê re negere negere. Welhasil wê derê ez rojekî dîsa li deryayê de ez masiya digirim peyamek hat ji min re. Ey ê demê telefon hebû xalê Şêro? Erê hebû dibê qey ez tiştekî nizanim lê bi min re tune bû. Hele hele. Peyam bi nigê kevokê va girê dabû û wisa ji min re şand. Erê. Min peyama te vekir min hêrê got dibêje birêz Şêroyê Tewfiq. Ez heyrana te ez qurbana te. Erê divê em di rewşeke de pir xerab dane. Alîkariya te ji me re hewce ye. Divê mesele ev e. Divê li bajarê bajarê Fransayê yê Dunkirkê. Ya Dunkirk tê nivîsandin ama Dunkirk tê xwendin. Dunkirk. Dunkirk. Li wê derê got 400,000 leşkerê me û Fransayê ji hêla Naziyê ve hatiye dorpêçkirin. Tu ji kerema xwe re herî bi keleka xwe wan bînî ew kê Îngilistanê. Û li binî jî nivîstiye Winston Churchill. Churchill? Erê. Kîjan Churchill? Kîjan Churchill? Churchillê xwediyê fenera biniya mala me. He ew Churchill he. Kerê xwedê serê serokê Îngilistanê Churchill. Ew Erê min peyam şand neyse hema min masiyê ku min girtiye min avête behrê dîsa tu bawer bike hê 6000 masî min girtiye. Ha min avêt û ez ketim. Ez çûm 5 deqe şû ez li wê derê bûm ez Dunkirkê bûm. Hema leşkera çi amedî kêfa wan hat gotin bijî xalê Şêro wele xalê Şêro hatibê xilazin bûna me heye û nizam çi kela can bûn lê ez difikirim ez ê çawa wan xilas bikim zanî ya ez bi nigê wan girim û bivirvirînim Îngilistanê wê serê wan ciye kevî bimirin a alîkariya min jî çû tewşo mewşo zanî wisa nabe ev fikirîm lê ez zêde nikarim bifikirim zikê me birçî ye tu zanî gere ji bo ku mêjiyên bixebite pêşiyê zikê xwe têr bikim. Ema min gazî leşkerekî kir min got were vê derê min pere derxist dayekê min got here marketê mezema bistîne. Te şer da leşker şande dikanê? Erê erê. Hanî neyse mezeme anî ez ê ez ê ecîne çêkim zanî? Ecîne? Ecîne ecîne. Ecîne çi ye? Ya çî köfte he. Ez ê çî köfte çêkim lê em qerebalix e em zêde ne. Legan megan têra me nake ez çawa bikim di çi de çêkim hema ew derê ew ke derê ser tanqê heye min ew rakir ew demirê serê û min di qapû de wê de çêkir. Dondrê tanqê da? Erê mala me çêkir ecîna te me çêkir e hatiye ber çêkirinê lê ji bo ku mirov bizan vê çêbûye gerek tê mirov bavêje li dîwara ya tawanekî. Rast. Ya min ser xwe nihêrî ez çi bibînim ku em deşteke dozin ezman tenê xuya dike. Ez çawa bikim çi bikim tam di wê hingê de min nihêrî teyarekek derbas bû. Teyara Naziya? Na na ya Fransa. Ya Fransizî ye. Wela çawa me dît wela me hema kulma xwe lê xist û min ecîna te çîkofte virvira. Min çawa virvirand wela çû li cama rû şofêr heye got riq bû êva zelik. Tirsiye gotiye qey rûyê. Her camê ketiye. Serê xwe ho bi destê xwe êja min got ez mezelel tehma wî binê re çêbûye. Min dî lê tehma wî nêrî min dî got a destê xwe ji min re har kir. Erê har kir. Min got bon apetît. Bon apetît. Min got yanê noşcan be lo afiyet. Bona we afiyet. Erê. Walehî wisa çû mesela dîsa da hev û wer hasil em kete serê. Em ketin serê me çîkifta xwe zikê xwe têr kir ewele mêjiyê min xebitî. Înca min bîr ke ez ji we re bêjim kevoka min jî ya ku peyam ji min re aniye ne çi ye ser milê min e divê belkî tiştekî hewce bike zanî li ber min sekiriye. Wele mêjiyê min xebitî. Min hema peyamek çêkir û ji Churchill re şand bi kevokê. Min got ji min re deniz altiyekî bişîne. Keştiya bin behrê heye. Ha keştiya bin behrê heye. Erê. Min got bila wisa were ez ê wan têk min wisa xilas bikim. Werhaza ez zêde serê we neêşînim kêf kêfa me ye me wisa menhêr wele pênc deqe şûnda keştiya te hat. Ez wan lê siwar dikim de kêf kêfa wan e kelecaniyê tu dinihêrî li wê derê tam di wê hingê de menhêrî nazî bi me nehesiya. Leşkerê naziya bi me hesiyan û bi teyarê xwe êrîşî me kirin. Yo deqit şerekî wisan e, gurmîne, teqîne, meqîne, deqêrîne, leşker tê xalê şîran kuda birevê ew tê xalê şîran kuda dikin, çê min her kesiye tam di wê hingê de li vî wisa bêdengiyek çê bû. Min êrî pisîkek ji wir da derket. Eyn mîna wî dengê xwe derdixe. Hema me bi pisîka te girt û kir hundirê keştiyê zanî û dîsa şerê te der destpêkê de min tûjî xwarî min tûjî xwarî kî dikarê min bisekinî. Agir bi te ketiye. Erê wala hema min çindek da xwe ez bi hewa ketim. Ez bi hewa ketim ez seriya teyarê ew ku naziya ketim. Min tora xwe derxist zanî mîna tu rovra te nîne tora min hebû. Mezin e. Wala min hema wisa kir û min virvirand. Masîgira da, masîgira tora xwe davêje. Ê. Min virvirand wala min 20 hefte yarê te kir hindir min benî wî kişand û min tora te Ey ez qurbanê îmana te bim erê wala. Ê. Ê ê ez daketim min got delê sor min. Dibê em tê da bi cî nabin. Îca ez wan wisa li hev qat dikim leşkera wisa datîm ser min ê zinga. Zanê me pirin ez gerek tê da bi cî bikim. Ya rast e. Werhasil min hemî tê da bi cî kir min got ez herim bişxulînim. Ez çûm şofêr min Helîmê min nita te lê xist naşxwe. Yeka didiya lê xist naşxwe. Ya siya lê xist naşxwe. Ya çara lê xist? Ya min lê xist lê xist. Înca li gund berê televîzyonê me hebû. Zanî gava ku nedixebitîn wisa sîlek lê dixist dixebitiyan. Min got berê ev jî wisa dixebitê. Min sîlek lê xist naxebitî. Ya didiya lê xist ne ya siya na. Dê me min wê navberê de min xwe winda kirî. Wele min hebik lê xist. Dîreksonê wê virvirî çû wê de. Wî! De were çav bike. Min dîsa leşkerek hat got, got xalê Şêro pifkê. Xalê. Ê pifkê xalê Şêro? Weleyî rast dibe. Ez çûm min got de hûn lê siwar be ez çûm paş we ez pif dikim êkê na ciyê xwe nale. Nalo. Yek du do na nabe. Yan te pif kirî? Erê min pif kirî. Wela hema min milê xwe da berê û wisa min tenda de min tûjî xwariye tûjiya Rihayê ye. Ma ma kuro bar bike sê deqa de min min di qiraxê ew kê de avêt. Hela Di qiraxê Îngilistanê de. Erê erê. De wisa îcar serokê wan Churchill û gelê Îngilistanê min pêşwazî kirine dibên bijî xalê Şêro, her bijî xalê Şêro, tu qehremanî, tu egîtî û nizam çi min got tam zêde mezin nekim min got xatirê we.